Dema xweş bibînerên hêja, îro sêhê Adar 2026 ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekek din a ji bernameya Rojev em li pêşiya we ne. Bînerên hêja, îro di saeta destpêkê ya bernameya xwe ya Rojev de em ê wê yekê ji we re bêjin ku li Berlînê tabloyeke balkêş hebû. Serokê Hikûmeta Demkiya Sûriyê Ehmed El Şera li welatekî bihêz yê Ewropayê bi merasîmeke dewletê hate pêşwazîkirin. Ev yek hîna di ser bûyerên di ser êrişa li Xiristiyanên li herêma Hemayê re gelek derbas nebûyî pêk hat. Dîmenê van bûyeran ji xwe bi rojan li ser medyayên dîjîtal li ber çavê her kesê hatin dîtin û belav bûn û her kesê jî ev yek parve kirin bê ka çawa û çi li wan hate kirin. Beriya wan jî Elewî, Durzî û herî dawiyê jî Kurd rastî vê êrişa hovane ya komên Hikûmeta Demkiya Şamê hatibûn di wextekê wiha de gelek pirs derdikevin holê lê pirsên herî sereke jî Almanya dixwaze çi rawa bike û şera Sûriyeke çawa dixwaze weke pirsên sereke tê kirin. Em ê li van pirsan û hîn pirsên sereke yên têkildarî vê serdanê bi mêvanên xwe re nîqaş guftogo bikin lê ew hemû jî piştî vê navberê. Belê bînerên hêja me got di saeta destpêkê ya bernameya rojev de du mijarên sereke yên ku em bi mêvanên xwe yên hêja re nîqaş û guftûgo bikin. Yek ji wan jî bi taybet me got têkildarî di wextekê ku li nava Sûriyê rewş bi vî awayî de ku her roj her demek beşek ji civaka li Sûriyê rastî êrişên Hovanê yên komên hikûmeta demkî ya Şamê tên û bûyera herî dawî ya li herêmên Hemayê ku li ser Xiristiyanan pêk hatî. Me xwest em weke beşa destpêkê ya vê saetê di nava 20 deqe 25 deqan de me hewl bidin bi riya mêvanekî xwe yê hêja nîqaş û guftogo bikin û bi taybet jî têkildarî serdana Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê Ehmed El Şera ya ji bo Almanyayê em ê nîqaş û guftogo bikin. Ji bo vê yekê jî mêvanekî me yê hêja heye ku ew jî Kerîm Xelîl siyasetmedar e niha li pêşiya me ye. Heval Kerîm şeva te xweş be. Êvar baş, silav û rêz ji bo xebatkarê Ronahî TV û temaşevanê gor me guhdar kin. Gelek spas, silav û rêz ji me jî ji bo we. Heval Kerîm gelek mijarên ku bi taybetî em dixwazin nîqaş bikin her li ser vê mijarê hema ez Dixwazim pirsa me ya destpêkê jî an ku em bijîm xala destpêkê ya ku em jê dest pê bikin jî bila ev be bi taybetî di nava wexteke bi vî awayî de ku rojane em bêjin demane pêkhateyek civakên li nava Sûriyê dibe armanca êrişên vê komên hikûmeta demkiya Şamê de Serokê hikûmeta demkiya Şamê Ehmed El Şera serdana Berlînê kir ku Berlîn serdana Almanyayê kir ku weke welatê herî bihêz yê Ewropayê em bêjin wê ne şajî be. Gelo ev serdana ku pêk hatî çiqasî û beexlaqî ye û bi taybetî jî pêşwazîkirina Almanya ya ji bo serdaneke bi vî awayî tê çi wateyê? Dubare silav û rêz ser pirsgava pir girîng e û bi rastî cara dawî Beriya 25 sala ku ji hingî Serokê Dewleta Alman rêveberiya wê destê Sosyal Demokrat Partî Gerhard Schröder wî hingî pêşwazî û mêvandarî ji malbata Eshed re kiribû, piştî 25 sala îro kesayetkî weke mîna Colanî ku carek dê di weka we jî da diyarkirinê di vî rengî de ku rêveberiya dewleta Alman hem serok wezîrê dewletê hem jî serokê dewleta Alman Steinmeier bi vê helwestê û bi vî rengî kesayetkî mîna wî, karakterekî mîna wî ku beriya salik derbas nebûbû Mesûltiya terorîzmê kir û hê jî bêguman ew niyeta xwe berdewam ke lê îro gereka em weke Kurd bi taybetî di wê ferqê de bin ku ew pêwendî berdewama we wê ke û jê re tiştekî hatiye ku kesayetê weke mîna El Colanî îro bi wê helwestê û bi wê pêşwaziyê wî li Berlînê di Pêşwazî bikin û dewlet pesnê wî bide, bêje piştî ku 60 salî dewleta Sûriyê di bin dagirkeriya da dîktatora de bû û em kêfxweş in ku kesayetkî weka mîna te îro bûye mesûlê wê, bi rastî cihê şermê ye lê eva ji me re Kurda bi taybetî gereka gelekî. Nimûnek baş bê ku encex em Kurd weka civaka Kurd hêviyê xwe ji ti kesî nebin û em ser daxwazê yanî ku ew bêjin di pratîkê de pêk nayînin û encex em bi keda xwe, bi îdeologiya xwe û bi berxwedana xwe bigihin azadiya xwe û ser wê çarçevê ew ji me re asas a. Bêguman îro eva ku em dîmenê ku em jiyan dikin gelekî ji me re ew tê lê dîsa em bêjin evna gereka em normal bibînin ji ber ku halê hazir yanî weka te jî anî ziman dema ku şerê navbera Azerbaycan û Ermenistan jî da heynî wê demê Dîsê çawa şerekî ku pêk hat û bi hezara însanê Ermenî ji wê herêma Qerebaxê koçber kirin, di wê demê de dîsê rêveberiya Ewropa bi taybetî Almanya kesayetkî weka mîna Aliyev pêşwazî kir û pesnê wî dan, yanî Ewropa ji asasê xwe ji mafê însanetiyê heka li ser zagonê hatibê kirinê jî Lê di bingehê de ew ewna di pratîkê de hino hino xwe jê dûr têxê. Belê. Heval Kerîm niha me gotiya bi taybetî serdaneke ji bo Almanya ne ne welateke ji rêzîn li nava Ewropayê ye ku yek ji welatê herî bihêz di hem di aliyê aborî de û hem jî di aliyê bihêz de yanî di aliyê gelek aliyên xwe yên xurt yên dîplomasiyê de jî Almanya xwedî taybetmendiyeke cuda ye. Niha di nava welateke ku Partiya Xiristiyan ya Alman bi xwe jî ewqas bihêz de û beriya çend rojan kirinên bi vê awayî li ser xiristiyanên li Sûriyeyê pêk hat de bertekeke bi çi awayî li nava Almanyayê de ava kirin ev serdan? Heka weka te jî kerem kir bi navê Xiristiyan Demokrat Partî mesûliyetiya wê û temsîliyetiya wê û îdeologiya wê parêzê jî lê asasê di asasê xwe de dew berjewendiyê dewleta xwe Ew asas girê û bi taybetî ekonomiya wê gelekî jêr mehûma û dema ku ev kesê ku em bêjin Xiristiyan Demokrat hat ser îqtidarê û di kampanya xwe de got ûnê me hilbijêrin ez ê hingî ez ji we re biryarê dim ku em va biyaniyê ku koçberê ku hatina di dema şerê Sûriya de ku hatina vê derê îro milyonek û 200,000 Sûrî li vê derê hatiya cih bûya, ez wê biryarê dim ku em we dema ku we di kampanya min de piştgirêdana min kir, ez ê soz bidim ku ez we penabera û carek di dagerînim welatê wan. Hemberî wê ji ber ku çiqasî navê wê Partiya Xiristiyan Demokrat jî bê, lê îro weka me got berjewendiyê dewleta xwe asas girê ekonomiya wê jê re mihûm e û paralêl jî îro Partiya Muhafazakar weka mîna AFD ku li vê derê ya herî ku piştgirêdana civakê jê re hin û hin zêde bê ewna kiriya astangiyê û ne dewleta Alman tenê jî ev seranserê Ewropa îro ev partiyê muhafazakar pêş kevin û heka çiqa partiyê weka mîna Xiristiyan Demokrat jî ya jî Sosyal Demokrat Partî bin navê wan bê lê dîsa jî îmaja wan û piştgirêdana wan ji aliyê civakê ve gelekî lawaz bê, ew hêdî mecbûr mînin ji bo ku hêdî meşûriyetiya xwe berdewam bikin, yanî her tiştî û cûreyî bi kar tînin û karin mimkun jî bê bê çawa îro Colanî li Berlîn, paytexta Almanya weke te jî got dewleta Alman û bi hem ekonomiya xwe û hem siyaseta xwe li vê derê rolek wê meşhûr heye. Îro ki bê û însanê ji wî xerabtir jî bin yanî karê wan rehet pêşwazî bikin û bi vî ser vê niyetê û ser vê sozê wê berdewam bike û heta gereka di pêşerojê de em Tiştê dijî jiyan bikin ev na ji me re Kurda gerek ma hîç çelekşkî nek em jiyan nekin û ev tişt wê pratîkê de wê berdewam be. Belê. Niha ji xwe di nava hevdîtinê de yek ji mijara herî sereke weke we janî ziman ev mijara koçberên Sûrî yên li Almanyayê bû heta wezîrê Almanyayê jî dibêje. Yanî 80% koçberên Sûrî yên li Almanyayê wê werin vegerandin. Yanî gotinekê bi vê awayê jî heta hat derbaskirin. Gelo hikûmeta demkî ya Şamê ev yek weke zextekê lê kiriye ku heta Yanî ser di xala hem rêveberiya dewleta tevaya Ewropa û bi taybetî dewleta Almanya. Weke te jî got hijmarek mezin milyonek û 200,000 wexta ku dema matematîkê re em derbas kin 80% wan dema ku vegere yanî ev tê wê watê ku milyonekî ji wan kesa mecbûr Almanya terk bike. Lê hemberî wê jî îro li seranserê Ewropa xwazin dervî Ewropa da pêşerojê da kampên mezin çêkin weka mîna li Rwanda, li Tunezya û werhasil heta dewleta Bangladeş îro Ewropa kiriya dewletek ewlekarî yanî kesê ku ji Bangladeş bê wê nikaribe mafê penabertiyê li vê derê bigirê. Yanî kurt û kurmancî ew mafê û demokratiya ku Ewropa prensîpê wê di wê de pêşerojê de wê tu wata wê wê gelekî kêm bê. Yanî ew bêjin di serîkê de ji ber ku ekonomiya wan malûma alîkariya wan ji kesayetê bi spor heya heka textor bin ya jî kê Kesayetê din ku li vê derê karê berjewendiyê dewleta Alman pê hebe, karin li ba sefera sefera Alman li wê derê mirehcetê bikin û li gorana tehsîla wan pêşerojê de dewlet hinkî wê biryar wa kesa rehet wê qada lêgal da wan derbasî nav axa xwe bike ji ber ku ekonomiya wê demografiya wê de kêmayî civaka wê de çêbe. Alîkariya we bi însanê bi spor heya. Lê ev bi vê sîstema mîna berê ku bi hezara însan hatin vê derê û nimûnê wê yanî beriya du sala çawa dewleta parlamentoya Alman da li vir ew fermana ku li ser civaka ezdayî pêk hatiya jî ji terefê girêdayê Colanî û hevalbendê wî îro em bînin ku heta însanê wek girêdayê ola ezdayî jî da wan jî kê mecbûrî ku Almanya pê terk wan pê terkkirina wan ji Almanya tên bikar anînê. Yanî îro Alman herê rasta zagona ku sosyal demokrat ya jî xiristiyan demokrat hebê jî lê dewletê Ew wê nikare di pratîka li xwe de pêşerojê de bi kar bîne ji ber ku ev hizbên muhafazakar pêş kevin wan mecbûr kin ku hêdî heta navê Xiristiyan Demokrat li ser wan jî bê lê heynî ew wê gorava wan û îdeologiya wan de bi kar bînin. Belê. Naval Xelîl du pirsên sereke. Dervî Ewropa xwazin kampê mezin ava bikin û li wê derê penabera ji bo ku pêşiya wan bigirin li wir wan kampa da cih bikin û astengiya li ser wan bi kar bînin ku derbasî nava Ewropa nebin. Belê. Niha wê demê ez wisa pirs bikim. Bi taybetî di wexteke ku rojane ango her demekê li dijî beşek ji civaka Sûriyeyê êrişên bi vî awayî yên komên hikûmeta demkiya Şamê pêk tên de. Ewlekariya li Sûriyeyê di rewşeke bi vî awayî de. Vegerandina van koçberan qet li nava Almanyayê li nava welatên Yekîtiya Ewropayê nabe mijara lêpirsînê ku gelo di rewşeke bi vî awayî de çawa dibe ew koçber vegerînin wan welatan? Bêguman di vir de çend rêxistinê însanî û ê human hene ku dijî vê plana rêveberiya ne dewleta Alman tenê ya beriya heftiya buhirî di Parlamentoya Ewropa de zagonê nû derê xistin pêşerojê de wê pratîkê de bi kar bînin ku li seranserê Ewropa ne li Sûrî jî yanî kaosa Sûrî ji xwe diyar e ku rewşa Sûrî di ku astê de ye lê ewna Kurt û kurmancî bêjin rewş çi bê ji me re wê zêde tesîrê ser me nake, mafê me û dewleta me ji me re asas e û em ekonomiya xwe di ber çaver derbas kin û ser wê sedemê xwazin ku hêdî însanê weka mîna El-Colanî re ya jî ki jî bê wê pê re lêgal wa penaberê ku axa wan ji dewleta wan hatina wê carek di dagerînin nav axa wan. Yani heval Kerîm wê demê Musa pirs bikin. Hikûmeta Almanyayê bi awayekî eşkere hem ji aliyên xwe yên dadgehê hem ji aliyên mafê mirovan re bi awayekî eşkere dibêje aboriya li nava welatên me ji. ewlekariya vegera cihên koçberan girîngtir e? Sedî sed yanî îro Ewlekarî ser du asasa hem pirsgirêka wan gerek em vê rastiyê jî înkar nekin got aliyê gelek civakê biyanî ku hatin nava axa Ewropa de û bi taybetî ji ber ku hijmarê gelek li Almanya de bi cih bûn ji ber ku sîstem û sîstema dewleta rêveberiya dewleta Alman cudeyî ya va dewletê dibû alîkariya madî ya însanî pir bû. Piraniya penabera jî xwe li Almanya girtin û maf li vir standin. Lê hemberî wê jî gelek kesê ku şerd û şurûtê dewleta li vê derê yê dewletê Ewropa pêk natanîn. Heta dijî wan derketin. Îro nimûna wê ew kesê ku hatina El Colanî pêşwazî kirina yanî sloganê wan Allahu Ekber kar tanî. Na ev na metirsî li ser civaka Alman ka hatî bi kar anînê û dewlet civak hêdî siyasetê mecbûr kê go va bi kesayetê wek mîna El Colanê re danûstandina bikê û civaka xwe ji bo go bikê îstiqrarê û carik di va partiyê muhafazakar go pêşkevin wan rêyê wan kêm bike ev na sozê ku ji civakê re dana û bi va soza jî re kesayetkî weka mîna Friedrich Merz îro rêveberiya dewleta Alman pêk tîne ser wê sozê sala bihurdî hat ser îqtidarê. Belê. Niha me got ke yek ji bi taybetî ev pêşwazîkirina Colanî Ehmed El Şera ya ji bo Berlinê bandoreke xwe ya aboriya mezin ya li ser vê yekê heye. Li aliyê din gelo egeriyakî wê yekê heye ku weke we janî ziman kesên ku ji bo pêşwazîkirina wî ya gotinên Allahu Ekber digotin, sloganên bi vî awayî digotin li nava Almanya bi xwe jî metirsî dida avakirin. Pirsa ku ez dixwazim bikim jî bi vî awayî ye. Gelo ji bo Almanya ya girîng başkirina rewşa aboriya welatê xwe ye ango em bêjin êdî Almanya jî ji hinek ev kesên ku radîkal yên ku hatine nasnameya Almanyayê wergirtine êdî fikarê wan çêbûn û dixwazin di zûtirîn demê de jê xelas bibin. Yani mijar tenê aborî ango em bêjin ev metirsiya aliyê din jî heye. Hem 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 metirsî heye û hem jî aboriya wan li vê derê gelkî lawaz bûye lê hemberî wê jî xwazin Pê çawa îro gelek kompaniyên mezin weka mîna şîrketa Siemens û her wisa şîrketê di malûma di bi dema ku El Şara hat ew jî pê re rûniştin û peymanê milyara got pêşerojê de di Sûriyê de învestîsyonê bikin û li wê derê dewleta Alman jê îstifade bike xwazin hem wê bi kar bînin û hem jî anîn di wir de metirsî civak siyaseta xwe rexneke bê îro wa ev tundire anîna deriyê me ji wan re vekiriya hema şert û şurût û quralê sivîlîzasyonê ji ber ku bi kar nayînin dema ku hûn wan Devî sinor nekin, mecbûr em mînin hêdî ku ev va partiyê ku muhafazakar em piştgirêdana wan û rêyê wan pêşerojê de pêş kevin di vir de merov karê yanî bêjê di astikê de heqlîna civak lê siyasî ser quralê ku bêjin ji ber ku li Sûrî ya jî kê rêveberiya Sûrî ya ku îro hatiya ser îqtidarê Mafê kesî, mafê kêm netewa me niha bû çawa me jiyan kir di Rojavayê Kurdistanê de çi hat derbas kir hê berdewama wê haya weka te jî got li ser civaka me ya xiristiyan li ser helawiya li ser duriziya û her wiha berdewama wê yanî îstiqrarê Sûriyê kaosa Sûriyê diyar e lê ew bêjin bedelê wê çi bê Em her tiştî di qebûl kin û bera pirsgirêk ne li devê deriyê me bê, çi li nava axa xwe bi kar bînin zêde me heqa heleqedar nake. Belê. Heval Kerim ji xwe me got ya di vê saeta xwe ya weşanê de du mijarên me yên taybet hebûn. Ya yekem bi taybet serdana. Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê Colanê ango Ehmed El Şerê ya ji bo Berlînê bû. Me xwest em bi wê bi we re nîqaş û guftûgo bikin lê beriya ku ez xatirê xwe ji we bixwazim pirsa dawiyê jî ez hema wê yekê bikim. Madem ku nîqaşa me hemû hat li ser rewşa koçberan li ser polîtîkayên Hikûmeta Demkî ya Şamê pirsa dawiyê jî eger ku hûn bi awayekî kêm bersiv bidin wê baş be. Ev tiştê ku me gotîn di aliyê vegera koçberên Sûriyeyê de gelo wê hêsan be? Yanî wê bikaribe di demekê kin de Almanya li gorî daxwaza xwe vê yekê pêk bîne? Malûma siyasî siyaset xwazê ji bo ku îmaja hizba xwe di ber çave re derbas kê lê dîsa jî quralê dewleta Alman hene, zagonê wê ê ji bo însanî hene, ew ê her kes mafê wî heye ku di rêya qanûnî de wî mafî heya Çarçeva asta herî bilind a wê bi kar bînê şerdê wan yanî wexta ku dijî qanûnê de tiştekî bê dijî însanetî bi kar nanîbin karin ser wê qanalê de mafê xwe lê xwedî derkevin û bahweriya me dîsa bi qanûn û quralê Ewropa hene û evna Ez bangewazariya min ji civaka me re heye ku li ser vê kar bîne û bi taybetî civaka me Kurd e li vê derê îma ji ku gelekî baş çêbûye dewleta Alman piştgirêdana wan ke û her însanê me jî ji sedî yanî ez dikarim bêjim ji 100% Ti pirsgirêkê wan bi dewleta Alman re nina, heta tam terzê wê dewleta Alman gelkî ji civaka me Kurd, ji ciwanê me îro em bînin nimûna wan di unîversîta de û di zankoa de gelkî pêş kevin û di wê de di wê asasî de dewleta Alman gelekî kêfxweşiya xwe tîne ziman. Belê, belê heval Kerîm Xelîl siyasetmedar li Almanyayê bi me re amade bû. Heval Kerîm ji bo beşdarbûna te û van nirxandinan em gelek gelek spasiya te dikîn. Her hebî. Spas xweş serkeftin. Belê gelek spas ji bo heval Kerîm ku di beşa destpêka saeta yekem a bernameya me de bi me re amade bû bi taybet têkildarî serdonê hikûmet serdana hikûmeta Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê ya Şamê Ehmed El Şerê ya li Almanyayê û di wir de berjewendiyên siyasî yên ku di navbera her du aliyan de û bazirganiya ku hate kirin Me xwest em biriya heval Kerîm bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê di nava dema mayî de jî yek ji mijara sereke ya ku bi rojan e qala wê tê kirin rewşa giştiya li Rojhilata Navîn pêve girêdaye rewşa Rojhilatê Kurdistanê lê ji wê yekê jî zêdetirê Kongreya Azadiya Îranê ya ku li Îngilîstanê hate lidarxistin li paytexta Îngiltere Londonê hate lidarxistin. Em ê vê yekê di beşa Yekemîn ya saeta yekemîn a bernameya xwe de nîqaş û guftûgo bikin û ji bo vê yekê jî mêvanekî me yê hêja heye hevalê me yê rojnamevan Ayhan Urmiye bi me re amade ye ew me vê yekê bi Ayhan re nîqaş û guftûgo bikin. Ayhan şeva te xweş be. Şev baş serçava. Ayhan ez çi bêjim gelek pirsên ku bi taybet ji bo mijara Rojhilata Navîn ji bo Îran Rojhilatê Kurdistanê ez dixwazim pirs bikim hene. Lê hema ya destpêkê bila ew be êdî em wisa lê hatine Donald Trump dibêje ha me li hev kir Îran dibêje ha êrişek din ez ê bikim. Yani rewş bi awayekî giştî çi ye yanî em çi fêm bikin? Silav dikim ji ve ji temaşevanên Ronahî TV. Di destekî Trump de destekî wî de topizek heye ya gurzek heye di destê wî de ê din dîplomasî heye. Her duyan bi hev de hev re rê dibe. Lê ez bawer im Îranê di aliyê dîplomasî û herî kêm de her du muzakireyên carên pêşî de gelekî tecrûbekî baş bi Amerîka de nebûye. Helbet ku Trump dixwaze bi ez bêjim masrafekî herî kêm ji vî şerî xilas be. Aliyê din jî mesela berjewendiyên Îsraîlê jî heye. Wekî mînak Îsraîl gelekî dixwaze ku bingehên Îranê wekî elektrîkê, wekî petrolê jî bixwaze lê bixe lê Amerîka hêşta jî dijî viya derdikeve dibêje ku em dibê rêya danûstandinê hê ji me re vekirî bimîne. Ev yek du roj e Îran jî dibêje ne ne di awekî dîrekt lê em bi têkiliyê de ne yanê di aliyê Pakistanê ve ku peyama hem peyama Amerîka ji bo Îranê çoye hem peyama Îranê ji bo Amerîka çoye. Wekî destpêk ji min got ev zora Trump di demê dawî de bi taybet ser mesela Gewriya Hormuzê yanî şokekî gelekî mezin bû ji bo ekonomiya dinyayê bi giştî, her wisa ew hêrişên li ser dewletên Kendavê jî. Îran bi awayekî fermî nabêje ku min girtiye lê dibêje ji bo hevalê min vekiriye. Di heman demê de vê derê vergî jî distîne curekê ji ji ev keştiyên ku petrolê derbas dikin bazarek xwe re vê derê vekiriye. Em bîr nekin yekek ji fermandarên herî paye bilindên ku fermandariya deryayî ya hêzên Spay Pasdaran hebû aliyê Îsraîlê ve Amerîka çend roj beriya niha hat kuştinê duho Îranê bi awayekî fermî ev jî ragihand. Di heman demê de Yanê em dizanin ku gelekî hêzeke Amerîka jî tê ku heta behsa viya heye ku bikare yanî yekek ji daxwazê Amerîka ew e ku bikare bi taybet hakimiyeta xwe ser gewriya Hormuz çêbike. Vêca kîjan stratejiyê hebin ew ê ji mijarekî rastê aliyê stratejîk de yan jeopolîtîk de hinekî diçe aliyê mijarên şer ve. Îro Trump dibêje ku ez ê dest danêm ser Girava Xark ku 98 petrola Îranê li vê derê de derbas dibe, di aliyê dibêje Pentagonê amade saziyê xwe planê xwe kirine hem ji bo ku hem Tengava Hormuz hem Xark yan hinek Giravê din jî hene mesela du giravê din jî hene ku bi salan e Emarat û Îran ser hakimiyetê Li ser wan girawa şer şerekî ez ez bêjim bi devkî tim bi salan e navbera wan de hebîye yanî mijara wana jî heye. Îran hê ji ber xwe dide. Belkî bo temaşewanê me gelekî balkêş be dibên ev Îrana ku çawa bê hemberê Amerîka hemberê Îsraîlê ev mehek û mehekî derbas dibe çawa dikare ji ber xwe bide ger kurt e ger ez bixwazim bêjim yek mesele ew e ku Îran dewletekî gelekî mezin e. Îran belkî deh cara li Sûrî meztir be. Milyonek û 600 hezar kîlometre ye Îran. Û yek serdem ew e. Ya sedema duyemîn ew e ku bi rastî jî di aliyê mûşekê ve yanê Îran gelekî dewletekî pêşkeftî ye. Yanê dibêjim Rojhilata Navîn de hêza yekemîn e. Heta mirov dikare gelekî rehet bêje. Îranê bajarên mûşekî hene binê erdê de binê çiyayan de ku hinekî wan kûratiya wan heta 500 metraj diçe heta belkî kîlometran jî binê erdê de çêkin behsa 30,000 40,000 mûşekên balistîk dike. Yanî ev hejmarekî gelekî mezin e têra şeş heft meha şer dike esas de di vê sî rojê de Amerîka û Îsraîlê çiqasî ev bargehên mûşekî û ev Mamatê wana têk birine eva pirseke ku herî kêm Amerîka Îsraîl dibêje sedî not me têk birine. Em bîr nekin du sê rojî dawî de ev hêriş gelek hêrişên dijwar in Serdar. Ê bi taybet li ser ev ez bêjim zanîngehê yan du fîr fabrîkeyên gelekî mezin ê çêkirina pola yan çêkirina hesin heye li Îsfehanê û her wisa li Ehvazê her duk jî Wekî diyar hêriş li ser wan hatiye kirin, ne diyar e hêriş çiqasî mezin bûye lê ev jî ez wekî tehdîdek dibînim di aliyê Amerîka Îsraîlê re ku ew peyamê didin destê Îranê ku heger Îran xwe teslîm neke şert û mercên Amerîka qebûl neke bêguman ev ê hemû bingehên Îranên ên ekonomiyê ên elektrîkê petrolê gazê hemiya yê lê bixe. Şevê dî şewa dî du şewa de Tehranê de ji hinek istasyonê normal dabûn ku herî kêm rojhilatê Tehranê qet elektrîk nebû. Eger hûn temaşewanê me meraq bikin pitirî deh milyona însan li Tehranê de dijî. Aliyê din behsa Îranê me carek din dikir. Îran yekek ji tiştê ku jê ditirsiya her tim ew bû ku gelê Îranê ji nerazî ye. Yanî Îran di aliyê di nav welatê xwe de jî hinekî meşrûiyet li ba xelkê nîne. Em dizanin bi dehan hezar însan hat kuştin di vê derê. Piraniya gelê Îranê dijî hikûmetê ne. Lê Îranê di vê navberê de wekî alternatîf tiştekî ku afirandiye her tim ev terefdarên xwe. Yanê dikarim bêjim seraser Îranê, seraser Îranê li hemû bajara de her şev bi saetan heta sibetê curekî nobetê digirin, derdikevin derve. Yanê vê derfetê curekê naxwazin morala civakê yan ji kesên ku dijî Îranê ne heta xelkê xwe re bêjin erê rewşa me xirab e yan ça. Mijarekî din jî heye ku destpêkê de belkî ev hesabên Trump yan Îsraîlê gelekî baş derneketin. Yanê hedefê wan destpêkê ev bû bi kuştina kesek wekî Elî Xamineyî rewşa Îranê gelekî xirab be. Lê Sipayê Pasdaran wisa nîşan da ku ferdiyetek mesela ferdiyetekî nîne yanê dîsan jî Ev ev sîsteme, ev pergale li ser ciyê xwe rûniştiye, vê ber xwe de her çiqasî jî xwazin bêjin darbeyên gelek gelekî mezin standine. Yanî di rojên dawî de. Gelek bingehên ku di aliyê zanistî ve, di aliyê mesela cihên wekî petroşîmiyê, cihên wekî her tişteka ku alîkar be ji bo çêkirina sîlaha, çêkirina drona, çêkirina mûşeka wana hemû bi tevahî hatine bombebarankirin. Yanî nêzî 13,000 hedef herî kêm Amerîka dibêje ku min lê xistiye dibêje 3000 hedefê me yê din mane herî dawî jî Trump te behsa Viyakê Kurd di vê navberê de Trump çi dixwaze? Aliyekî dibêje erê em gel hikûmetê diaxivin, em gel Îranê diaxivin, Îranê de êdî kesê yekemîn û duyemîn û sêyemîn jî çûne. Yanî em lê em bi kesekî re diaxivin, em danistandin dikin, ev danistandine. Bibore Ayhan, heta îro qala wê yekê jî dikir, digot ji xwe zaten ew rejîma ku me qal dikir hat guhertin, got êdî yek sîstemeke nû hatiye avakirin. Yanî weke peyama wê yekê de ku xala me serkeftî ya ji bo guhertina rejîmê pêk hatiye. Yani gotinên bi vê awê jî derbas bûn. Ez ne bawer im ez ne bawer im ew bi mena guhertina rejîmê be ji ber ku rejîm her ev rejîm maye ji ser heman fikrê maye. Hemû ev ez bêjim fermandarên sipayê na esas dewleta Îranê wekî kesek wekî pizişken ku serokkomar e tiştek destdadanî ne. Hemû tişt di yanê di rewşekî wisa awarte de di destê Sipayê de her çiqas berê wî jî di destê sipayê de bû. Ez ne bawer im di Îranê de dibe mirov bike bêje ku navbera hinekî hereketên cuda de di Îranê de ev nakokî hebin dibe ku dijî hev du heta bixwazin hinek tişta bikin wekî diyar e mirov dikare ji vîya xeyal bike ku hinek beşek ji vî sîstemê heta bi Amerîka re dikeve têkiliyê bikarin çareseriyekî di vê navberê de peyda kin. Ema Serdar tişta ku gelekî berçav yek tişt e. Binê ev Trumpê ku em nas dikin, taybet Trumpê ku dibêjî Let's make America great again bi wê sloganê hate ser kar. Pir dixwaze ez bêjim dîmenekî pir hêja ji xwe nîşan bide yekek ji serkeftîtirîn serokkomarê Amerîka yê kesê ku şer naxwaze yê kesê ku dixwaze bi zorê dikare aştiyê bîne, dikare destê xwe dane ser petrolê yan Piştî taybet Venezuelayê de hinekî jî mirov dikare bêje Trump hinekî serxweştir bû li ser vê meselê. Lê rastiyekê jî eger mirov bixwaze bêje di vê navberê de yanî em rewşê hawa dibînin. Em dibînin erê roj bi roj rewşa Îranê yê xirabtir be. Yek ev tişt heye. Ya din ev e ku Amerîka niha nikare şer bisekinîne. Yanî yan gere Îran xwe teslîm bike, teslîmiyeta Îranê jî yanî diyar e. Ji bo Trump bi rastî jî ne gelekî muhim e kîjan dewlet li ser kar bimîne. Wan ya girîng ev e ev 450 kîlo dibêjin uranyuma dewlemendkirî li gor min heta mestir e dibê di Îranê de derkeve. Ji ber ku Îran bi ev şerê xwe yê wî dûmahiyê nîşan da ku her an dikare eger bomba atom bixwaze çêbike yan dikare çêbike yan heta belkî çêkiribe jî dikare xetereke cidî ji bo hemû cîhanê çêbike. Lewma xeta sor e herî zêde ez dikarim herî kêm dikarim bêjim. Di aliyê de mesela mûşekên Îranê. Heta wana serrast neke, heta Îsraîlê jî di vê navberê de, yanî ev ev jî firseteke dîrokî ye ji bo Îsraîlê. Ji ber ku Îranekî wisa wekî mareke nîvkuştî wisa bihêlin, Îran bê guman dikare demekî gelekî kin de carek din xwe dubare bike, careke din bixwaze heman tişta dubare bike. Aliyê dî wê jî eger niha niha Eger Îran jî hazir nebe, hetanî niha jî nermatiyekî gelekî baş nîşan nedaye, li gor min tehdîda Amerîka yan Trump ya duho û ya îro jî gelekî cidî dihesibînim. Ji ber ku aliyê lojistîk de ji xwe eskerê wî hemû hatiye ketî nêzî wan dera. Îhtimal heye ku Hormuzê bigirin destê xwe, îhtimal heye Xarkê bigirin destê xwe. Ew yekek ji tiştên herî girîng e a aliyê din jî Amerîka dibêje ey madem wisa ye hîç Bibore Ayhan. Eger ku em bêjin hem Hormuzê gir destê xwe û hem jî ew girava Xark gir destê xwe, wê demê stratejiya Îranê li ku dimêne? Binêr eger Hormuzê eger mirov bixwaze baş nas bike, yanî min pêştir jî gotibû, binêr Îranê mûşek hene. Em mûşekê Îranê hemû mûşekê balistîk nînin. Yanî ev hêzekî deryayî Îranê ya bihêz jî hebû ku Amerîka gelekî darbeyên gelekî giran jê xistiye. Ya mesela hinekî qeyiqên Îranê hene ê ku çike ser siwar nîne, bê mirov in. Ewana dikarin her anekî xeteriyê çêkin li ser keştiyan yan ev mayînên ku danîn vê derê. Di heman demê de mûşekên Îranê yê krûz hene yan mûşekê dinê hene bi navên cuda ku ewana dikarin heta 300 kîlometre yanî eger 300 kîlometre 400 kîlometre dûrî jî Ez bêjim ev gewriya Hormuz jî be dîsan jî Îran bi vê xeteriyê dikare çêke. Lê ev kêrhatiya Îranê bi taybet yek du ev girav vê derê hene ku Îranê hakimiyetek vê derê heye. Yanî cî herî mezin navê mixabin niha vê gavê nayê bîra min lê. Ev giravên ku vê derê ne nêzî Hurmuzê ne dikarin bi çavê yanî bê ku dûrbîn ji ber çavên wan e gelek rehet dikarin keştiya bibînin jî helbet ku bi wan gelekî rehet e. Baweriya Pentagonê yan gelek kesên ku li karên eskerî leşkerî baş dizanin dibêje eger bixwazin mesela Xarkê bixwazin taybet bigirin bo Îranê bo Amerîka gelekî girîng e ji ber ku di davî davî de Amerîka du tişta dixwaze yek dixwaze bihayê petrolê dakeve yek jî Eger dest danê li ser petrola Îranê, curekî Îran mecbûriyetek jî çêdike ji bo ku xwe teslîm bike. Yanî hedefa Îranê ev e. Yanî heta lêxistina bingehên Îranê ên petrolê yan yê stasyonê wan yê elektrîkê jî ev e jî yanî wekî tehdîdek Trump dihesibîne lewma di aliyekî hem dîplomasî dixwaze helbet Trump dixwaze ku bi wana bikeve bigihîje danistandin bigihîje encamekî ku ev tiştên ku berî ji min gotinî bi taybet ser mesela Atom û ser meselê din wana bigihîje ev ji Trump re serkeftin e. Lê a tişta ku mirov niha dibîne di aliyê zorê de jî Amerîka dibîne yanê çi çare nîne. Ez bawer dikim ku şer biçe qonaxekî temamîn cuda de bi taybet eger Amerîka bixwaze van dera bigire yê hêrişî tevayî bingehên Îranê bike yanî çi tiştî bû Îranê ez gelek surprîz nabim heta eger Trump bixwaze bombekî atom jî li ser ew bingehên atomî yên Îranê ku tevahî têk bibe ku bizane sedî Îran nikare xwe carekî din bikare ev enerjiya ez bêjim ev enerjiya nukleer carek din bixwaze dewlemend bike yan bixwaze bomb çêbike. Ayhan li gorî ku ev pêşdîtinên ku tu qala wê dikî nîşaneya sereke ya ku destpêkê ya ku em bêjin em vê yekê bibînin gelo bi êrişeke leşkerî ya li ser girava Xarkê re pêkan dibe? Yani em bêjin eger ku ev ev mesele Ayhan, eger ku em bêjin di nava teyîd herê dawiyê jî keştiyeke Amerîka ya nû ya ku 3500 leşker tê de bû balafir jî li ser helîkopter jî li ser gihişte herêmê û dibêjin ev yek ji bo operasyoneke ji bo girava Xarkê hatiye amadekirin. Gelo êrişeke bejayî ya li ser wê giravê vê carê wê şereke bi çi awayî bi xwe re bide avakirin? Rewşeke bi çi awayî? Binêrin, medya Îranê bi taybet rayedarên Îranê jî tehdîdê xwe dikin. Yanê wekî diyar e ji wan re yanê aliyekî de dîn ku dikarin ber xwe bidin, hêriş gelek ciya hat kirin wana hinekî ev jî hinekî karê xwe de hinekî serxweş bûn. Di heman demê de ev gelek tehdîdê wan jî hene ku eger hêrişek li ser Xarkê were kirin em hemû benda we ne yan eger li ser Hormuzê hêriş were kirin em hemû benda we ne. Bi rastî jî Îran di aliyê lojîstîk de em binêrin Yek ez bêjim di Îranê de du hêz hene. Yek hêza Sipahê Pasdaran e, yek artêşa Îranê. Artêşa Îranê yanî li zemanê Şahê Îranê de mabû û paşê jî hêdî hêdî hêza wê şikandin. Heta destpêka şerê Îranê Iraqê de jî rola herî mezin dilîst. Heta hêza hewayiyê wan yan pîlotê wan hêza wan ya esmanî bi tevayî destê artêşê de bû. Anî pêş dema Pasdaran, Sipahê Pasdaran dema hêz girte destê xwe yanî ev hêze li destê Artêşa Îranê de derxist. Niha artêşa Îranê mirov bixwaze bibîne ev eger em derya Uman bixwazin derya Uman bibînin hinda serê Umanê ciyê ku Sistan Belûçistan heye, Hormuzgan heye sê çar bargehên artêşa Îranê hene. Hêzekê wan ya deryayî heye ku piraniya wan jî hatiye têkbirin. Yanî ez bêjim hinek komandoyên artêşa Îranê ku ez bêjim pispor in di aliyê şerên wisa wisa de Hêzeke wan vê derê, hêzeke wan ya taybet heye nêzî Kirmanşanê ye. Ez navê vê hêzê mixabin bîra min nemaye lê hêzekî artêşê di vê derê de heye. Lê Gewriya Hormozbegê heta Girava Xarkê ev destê Sipahê Pasdaran de. Sipahê Pasdaran jî wekî min got yanî demên dawî de hêrişên herî mezin ser başûrê Îranê hatin kirin. Gelek bingehê wan, gelek cihê wan hatine Têk çûne. Yanî lê di aliyê bawer im di aliyê eskerî de piçekî hinekî zehmet be bo Îranê. Di heman demê de mirov nikare berçav negire ku Îran jî dikare wê xeteriyê çêke. Yanî ez bêjim dema eskerê Amerîka bê bigihîje Xarkê yan dagir bike wê derê, eskerê wan re bikuje, temam kontrol destê wan de be lê dîsan jî Îran dikare mûşeka pavêje. Ev çend çiqas dikarin bergiriyê bikin yan eger Îran mûşekan hewje vê derê ji ber ku bingehê wên yê petrolê têk diçin yan Amerîka vê derê bigire wekî tehdîd xare bêje okey eva niha destê min de ez niha muzakerê tu yan teslîm bî yan ez ê têk bibim min têk bir jî yan tu hêriş jî bikî ev yê têk bibe yanê destê yanê Îranê cirekî dêxe nav Em kurdiya kurmancî xwe dibêjin nal û bizmala de yan tu wê bixwazî yan tu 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 bê vêya qebûl bikî ku xwe teslîm bikî. Ji ber ku esas de Amerîka û Trump amade ye ku hikûmet neguhere, eynî hikûmet li ser kar bimîne lê xwestekên Trump bên bicîkirin. Lê ez bawer im. Ev gelek tiştên ku Trump dixwestin ber bi başî ve naçin, lewma xeteriya wî heye ku şer gelekî giran bibe. Belê. Ji xwe ew teqala wê yekê kiriya ku ew hêzek ya li Kirmanşayê hebû. Bar dikim ew hevalên min re jî dibêjin ew leşkerên 81ê bûn ku ez ne şaş bim. Yên hêzên zirxî yên ku li Kirmanşanê ku yekê hêzeke taybet dihate dîtin bû. Lê ez hema wê yekê bêjim heval Ayhan niha bi taybetî di wexteke ku rewş bi vî awayî de vê carê muxalefeta Îranê çi dike û girîngiya civîna li Londonê ya Kongreya Azadiya Îranê mirov dikare çawa pênase bike? Wexta em behsa opozîsyonê dikin, ez yek behsa opozîsyona nav welat bikim. Binêrin Îran rejîmekî ku bi destpêka hatina xwe de sala 79an de Kurd gelekî aktîv bûn, Kurd hêza wan ya siyasî hebû di aliyekî de hizb hebûn, hizbê Tûde jê re digotin ku bi xwe esa xwe ewana sosyalîst bûn, çep bûn, mucahidîn hebûn, mucahidînê xelq wa re digotin, ewana hêzên çep bûn. Hinek hêzên îslamî jî hebûn, ewana yanî hemberî şah şer dikirin. Dema Xomênî hat ser kar, rastî jî bêjim ewna her kesek xapand ji ber ku Xomênî ev karîzma xwe hebû piştî demekî yanî nehdeh sal ser kar da yanî bi dehan hezar kesên ku muxalifê xwe bûn, kesên ku ev şoreşe kiribûn hemû îdam kirin. Yanî di Îranê de muxalifet tu care nehêla çêbin, tu care nehêla Partî çêbin nav xwe de yanê ev meselek nav fîlmê Hollywoodê dema mirov dibîne polîsê baş û polîsê xirab. Nav xwe de hinek reform jî çêkirin, reformîst çêkirin. Ew reformîsta her demê ku Îran jî ber bi teqînê ve diçû digot a kerem ke hûn jî heşt sala yan pênc sala çar sala bibe serok serokkomarê dewletê wisa hinek razîbûn jî nîşan da. Dema mirov şoreşên ku di Îranê de bixwaze bibîne hemû şerê yanê ev konsantra Îranê ez bêjim hêza Îran pir pir bi aqil tevgeriyane bi rastî jî çawa ku ev reformîst çêkirin eger mesela muxalefet jî zêde bibe êdî ewan bi kêm razî bin yanê lewma muxalefetekî di nav nav welat de muxalefetekî ew kas mirov bi berçav bigire yan bêje dikare sîstemê biguherîne nebû. Muxalefeta derveyî Îranê de ji bi rastî jî mirov dikare bêje ku gelekî bihêz nebû. Herî kêm Îran muxalifên xwe yê ku derve bû teror dikirin. Yanî yekek di dîrokê de kevşe Komara Îslamê nemir Doktor Qasimlo Viyena de teror dike, di heman demê Şerefkendî teror dike Berlînê de yan heta rêberekî Ez bêjim Ehvazê, erebên Ehvazê bo wana teror dike. Heta kela kesê wana karî derxe, rake bibe, bidize. Yanî li Tirkiyê de, li Iraqê de ewan tiştane kirine. Muxalefetek ku berê muxalefeke klasîk yan ev şahên Îranê ku hebû ewa hebû di û ewa însanekî ku faşîst e, hemû faşîst derdorê xwe kom kirine. Baweriya wana qet bi wê nîne ku mafê kêmnetewa jî di Îranekê de bixwazin berçav bigirin. Tiştekî wisa nîne. Hêrişê bi taybet Kurda dikin. Ez naxwazim heta wekî opozîsyon bixwazim wana nav bikim. Ew zêde wekî bi rastî jî meydan geşkirin ji hem bo Sipahê Pasdaran hem aliyekê ji bo wekî bi kar anîn hem Amerîka hem hem Îsraîlê ku bigihîjin hedefên xwe. Cara yekemîn e mirov dikare bêje yanî piştî înqilabek berê ji hebû Bet şoreşa meşrûte hebû ez naxwazim bikeme vê vê serdemê de. Lê ev înqila ev ev hêza opozîsyona ku niha çêbûye mirov dikare bêje tiştekî bi rastî jî dîrokî ye ji ber ku her aliyên Îranê de hemû netewên ku di Îranê de dijîn hemiya nonerê xwe hebûn û hemiya nonerê xwe hene ji Hiqûqzana, ji nivîskara, ji akademîsyena, ji jinan yanî her mirov dikare bibîne di vê kongra Îrana Azad, Azadiya Îranê de cih girtin. Behsa PJAK'ê jî helbet ku hebû. Em dizanin Hêza Hevpeymana Rojhilatê Kurdistan jî heye. Di wan de yanî hatibûn dawetkirin her sêk hem Komele bû hem Demokrata Hizba Demokrata Kurdistanê Îranê bû û hem jî PJAK bû. 48 saet berî ku dest pê bike dîn ez bawerim mail ji bo PJAK'ê dişînin ku hûn ji lîsteya vexwendinê de hûn derketine. Bi rastî jî ez bawerim hevalên gelekî hewl dan bizanin ka mijar mesele çi ye çawa ne lê mecbûr man daxuyanî jî dan ku yanî bi raya giştî re îlan bikin ku PJAK daweta wê hatî Yan daweta xwe paş ve zivirandine ev rastî gelek pirsan çêdike. Dema em behsa demokrasiyê dikin, behsa em hemû kêmnetewan dikin yan hemû hêzên siyasî roj giştî Îranê dikin, çawa dibe yekek hêzên herî girîng ê Rojhilatê Kurdistan û Îranê. Ez dubare dikim, PJAK yekek ji hêza herî bihêz, herî çi di aliyê lojîstîk de, çi aliyê xebata xwe de, Bi rastî jî yekî yanî bertekê gelek mezin hatin, geleka tehdîd kirin ku Dibê derhal demdest ev kongre bê daxuyanî bide ku çima. Bi çi sedemekê ev vexwendin nehatiye kirin yan red care din vegerandine. Gelek kesa piştgîrî dan ku hege PJAK dawet nebe em ê em ê jî boykot bikin, em ê jî neçin. Diyar bû di aliyê bi taybet yanê hem sosyal medyayê de hem di aliyê ez dibêjim hem aliya siyasî de zextekî gelekî mezin li ser kongreyê hat kirin ku dawî de yanê ez dibêjim roja dawî de car daxuyanî hat dan ku PJAKê beşdar bibe. Û bi gelek bertekî baş jî hatin nîşandan jî bi rastî û bi taybet jî dema heval Rêbar Abdanan daxuyaniya daxuyaniya PJAK'ê wekî hem Konseya Komîteya Rêveberiya PJAK'ê û her wisa berdevkê berdevkê PJAK'ê pir bal kişand rastî yanî yek mirov bi rastî dikare bêje dîrokî ye temaşevanê me niha dikarin Vîdyo de ji temaşe bikin. Yanî bi heybetekî pir taybet e, edebiyatekî pir taybet û dema kesekî hakimiyetek li ser axiftinê xwe heye ew gelek bala sosyal medyayê Twitterê de yanî ez bêjim X gelekî bala her kesekî kişand. Ew kesê ku opozîsyon in yanî însanên demokrat in ê bi taybet heta ew kesên ku Twitter bi kar tînin bi dîtina wan gotinana gelekî Gelekî dilgeş bûn, bala gelekî bal kişand, xalê gelekî girîng anîn ber çav, bi taybet ser mesela jinan de, yanî yek ji axaftinê wan di roja de ku herî herî zêdetir bal dikişîne ser viya ku çiqasî jin girîng e, bi taybet ser mesela viya ku şoreşa jin jiyan azadî bandora wê ku bê misal e rastî li ser Îranê û siyaseta îro Îranê gelekî bal kişand. Ez bawer im dema bername te xilas dibe. Bele, bele Ayhan dema me tu jî baş dizanî. Dema me ya hatî diyarkirin ji bo bernameya rojava me saeta destpêkê ev qas bû. Ji bo beşdarbûna te û van nirxandinê te jî ez gelek gelek spasiya te dikim. Her hebî Ayhan. Xebat xweş. Spas xweş, weşan xweş gelek spas serçawa. Berê bînerên hêja di saeta destpêkê de me du mijarên sereke yên ku xwestin nîqaş bikin bi hevalên xwe yên rojnamevan û siyasetmedar re. Em niha navbereke kin bidin û di serê saetê de bi mêvanên nû, bi rojevên nû em ê li pêşiya we bin. Heta wê demê her şad û bextewar bin.